Berê xwe daye rojavayê bajarê Kobanê, ema nêzî 35 kîlometr. Navê gund Ehmedê Hisû e. Gundê me Nemegu Ehmed Hisû kolkê me bû. A dimsê firingo em bîne ku firingê xwe tînin tên em dişon a em hûr dikin dikine sîtilan rokê didiya li ber wê dîlînin pêra em li xedadê dixînin. Lê em danzî mehê xwedê em tê de dişixilin xezîrê xwe re em pî xwe îş dikin. Erê ne vo bîsane em xwe pî îş dikin. Lê. Navê tu dermanê xwe dema tu çê dikê navê dermanê te çi ye? Wele nêvê xwe ez bîm mit û mûl top dikim, dikelînim. Ew li ku derê dibe? Li kaşan, li deran, li kurbê dibe. Dotmama bînin lê lê dotmam şêrînin way way salê carekin lê lê mala bavê bînin way way. Temaşvanê me, niha jî em derbasî gundê Ehmedê Hisû bûn. Em mîvandarê Apê Ehmed e. Apê Ehmed jî ew bi xwe ev serokê komînê ye. Spasiya wî dikim, spasiya miletê gund dikim. Ew jî hatine derdora me. Em ê niha Apê Ehmed tu çawa li baş e? Baş e. Sax be. Îro jî dinya gelekî germ e. Erê. Ne? Erê. Em dixwazin yekî gundê wan nas bikin. Tedî em li Rojavayê Kurdistanê digerin gund bi gund, dîroka wan çi ye, çanda wan çi ye. Yan em dixwazin ji we bipirsin, em jî bibin şahidê gotina we, ev gund Ehmed Hisû kî bû? Kê ava kir? Zarokê wî kî bûn? Yanî em hinekî gundê we nas bikin. Gundê me Nemegu Ehmed Hisû kolkê me bû. Û ji kolkê me sê zarê xwe çêbûn, Cima û Elî û Hemed Elî. Ehmed Hisû Bavê sê zarê bû. Li ku derê bûn? Berê berî werin gund li ku derê rûniştibûn? Berî li Mişkû bûn. Gundê Mişkû. Gundê Mişkû. Dûra hatin vir? Dûra hatine vir ûrtî erdê xwe de erdê xwe gî dane hêlekê. Erdê xwe berê hinek li Mişkû jî hebûn bi hev guhêrîn. Bû bir erdê me gî parçak bi 60 şimil erde. Hatin di ûrtî erdê xwe de lê kirin. Yanî hatin vir û nav jî gund jî bi navê wî hat naskirin. Erê nêv nêvî gund bi nêvê wî nehate naskirin gundê Ehmed Heso. Yanî tu cara ji gund derketin çûn cara din Na bes ku hatin tê de şên kirin û ser de û hersê zarî wî tê de malê xwe lê kirin. Hersê zarî bû sê mal bûn. Carekê çûbû gundê Bîlwîran? Ew berî ku li vir lê ke berî hîn bizewce çûbû Bîlwîrê. Çûbû li wir, li wir zewiciya bû. Jinka xwe ji Bîlwîrên bû. A Ba'dî zewica çend sala li wir ma êdî xwedî wî rabû pismamê wî çûn ewa wanî got were ser erdê xwe. Erdê te li vir e te ewa qeheriya bû. Bînê ji ecebe dizgirtiya xwe xwestî û nedanêkî û qehrek di mabînê wan de çêbî rabû qeherê û çêye. Ji ber wê çû li wir jî zewicî? Erê çû li wir jî zewica danêkî. Yeke ereb xwest pîrka me bû. A li wir zewica êdî ba'dî çend sala ma çûn ewa ji wir wanî. Hat ser erdê xwe? Hat ser erdê xwe li vir. Û sê zarokî wî çêbûn? Sê zarê wî çêbûn, Cima û Elî û Hemed Elî. Belê. Erê. Niha gund hemî ji wan e ne? Erê niha va jî bû 33 mala ew her 33 malan e ji ê va her sê biran in. Belê. Erê. Her birakî şeş zarê xwe çêbûn. Dema hatin av li vir hebû? Bîr hebû? Na bîrê dewla bûn. Yani wan kolandin berê? Na wan kolandin. Wan bi destê xwe Wan bi destê xwe kolandin. Çend bîr kolandin? Walla wan vir bîrek li vir koland di heftê de te bîrê me li vir bîr kolandibûn av ê desta bû yanî kolanê xwe 12 mîtro bûn. Wa jê re digot bîra çi? Wa navê wê hebû? Na bîra xatir digot bîrê dewlê. Bes. Bes bîra dewlê wanî bi dewlê av dikişandin avê xwe 12 mîtro bû. Diçûn jina av ji wir danî? Erê jina diçû av ji wir diwanî ji têrş re tarşe me hebû dewar jî hebû çêlek hebûn ew hebûn diwanî pê av didan. Erê. Jiyana xweş bû? Jiyana xweş bû. Ne? Rehetî xwe ji wanî çêtir dîbû. Erê rast e. Li tehma wî ewî hebû. Oda jî hebû oda mîvana? Oda jî erê oda mîvana jî hebû. Belê. Erê Tê bîra we? Erê tê bîra me ê kalkê me bû vê talî da bavê me em zarî bûn bi zorê tê bîrê me pê de 20 mîvan si mîvan dinêrî wek odê dane. Kalkê me bavê me ji mîvana pir hez dikir. Mîvanê xwe ji çû me hebûn. Dengbêj dihatin? Çêr û van? Erê dihatin. Kî bûn dengbêjê wê demê de? Dengbêjê wê ça Baqî Xido bû. Rehma Xwedê li bê. Ehmed Kaşo bû. Hemkê Adî bû. Rehma Xwedê li wan gişta bê. Erê vana me gî dîn dihatine wir. Belê. Erê. Strana ji we re digotin, strana delêl digotin. Erê erê strana delêl digotin ew e Baqî Xido. Kes ji gundê we jê stran fêr nebû? Hûn nebû? Na kes jê hûn nebû. Hûn nebû. Na. Hûn ji kuşan eşîrê ne? Eşîrê Elêdîn e. Hûn ê Elêdînî ne. Ana dema yek ji te pirsê tu dibêjî em Elêdînî. Elêdîn ne erê. Tedî Elêdînî gelek hene. Erê Elêdîn em mela ne. Fixdê me mele ne. He mele. Erê. Mele em Elêdîn in. Gund em bêjin derdorî we kesê Elêdînî vir heye? Erê. Cibnê. Em û Cibnê merê hev in. Cibnê Hec Simela. Em vana merê hev in. Yani çend gund? Sê gund. Cibnê. Cibnê û gundî Ebikon. Gundî Keçelo. Ewana va her çar gundana ê hev in. Bes mişku ji me dûr e. Miefî ne ewana. Baş e. We li ku derê xwend? Xwendina we li ku derê bû? Xwendina me bi xwe li Cibilferecê bû. Cibilferecê heta şeşa hebû. Ba'dî şeşa min bi xwe çûm min li Cerebûsê xwend. Cerebûsê min xwend heta. Cerebûs wer bi ne dûr e? Dûr bû ê li vir mekteb tune ne. Kê mecbûr me li vir diçû li wir hewş ji me re bavo rehmetî ji me re hewş li wir girt. Rehma Xwedê lê be. Rehme li mirê te be. Û sê sefa min li Cerebûsê xwend. Niha navbera we û Cerebûsê çend kîlometre e? 12 kîlometre. No no 12 kîlometre. 12. Erê. Û vir û Kobanê? Vir û Kobanê 32 kîlometre. Cerablus nêzîktir e. Cerablus nêzîktir e. Ava Furatê ji we ve nêzîk e. Erê. Avê Furatê dûrê 8 kîlometre erê. Niha di gund de em bêjin xwendevan gelek hene. Erê. Nifşê kevin ê nû. Ê kevin de jî hene. Ê kevin. Ova birayê min ê kevin e niha li vir ew ê mehrûqata de ew ê avê de dişixulê. Yanî kesê ya tu çûne zanîngeha camia qedandin hene? Ê kevin. Ê kevin wellahî yekî me ew ê ew ê Bosel tixtorî niha li ew ê li Iraqê ye. Kurdistan. Ê kurê apê min e. Navê xwe çi ye? Basel. Basel. He? Erê. Ve a niha jî nifşê niha gî bi zimanê Kurdî dixwînin ji xwe zate. Erê niha gî zimanê Kurdî ye. Baş e. Dixwazin wekî din gundê we nas bikin. Berê eydê cejnek bihata we çi dike li gund? Çawa we cejna xwe pev re pîroz dike? Di eydê de em zarî bûn bavê me direktora xwe hebû digot ya li her kê hûn ji me re metê xwe metê me li qenê bûn. Di meta me li qenê bûn yeke li cemnê bûn. Me diçû bi direktorê rê berê eydê ewna gî top dikirin. Navê wan çi bû? Navê wan Eyşe û Meryem û Xedîce. We dihanî roja cejnê kir gund mane. Erê rê berî eydê ew zorê wan me diwîne gund. Wîne odê li cem bavo rehmetî kalkê me hebû. A me top dikirin riya dîn dibû eydê. Dema siba eydê bihata wê hemî li wir dicivîn. Sibê eydê em gî li wir top dibûn. Erê. Pêre wê wê rê li cem me bimana. Wê bi hev re diçûn ser mezel dihat. Erê em diçûne ser mêrzel. Merzelê me li siftehê li vir tune bû li cibnê bû. Em çûne ser mêrzel. Sibê îdê ku ji milet ji camiyê vedigeriyan, diçûne ser mêrzel û vedigeriyan. We xwarina xwe bi hev re dixwar? Erê bi xwarina xwe me gî bi hev re dixwar. Nêvre bû lê taştê bû? Me sibê taşte dixwar û em diçûn a pê re em kî îdî werin nêvre ye. Bavo rehmetî erê îdî wê wî dewarek şer jê dikir. Dema gî xwişkê xwe ne û mîvanê xwe ne gî top dibûn. Dewarek şer jê dikir û xêre pir bû. Û di gunda çi pirsgirêk heba li wir çareser dibû? Erê, li malê wî. Tamam baş e. Gelek spasiya te dikim. Min dixwazin tişkî zêde bibêjin? Walla ava ê ku wanî em dibêjine va ye. Û em karê bavê me û apê me wana jî ziraet e. Ziraet ortaxî dikirin. Me diçû li Girdê, li Qorê, li va gundana. Mentîqê Kobanê de me va ortana ortaxî dikirin. Patosê me hebûn. Baş e. Ava kar e. Xwedê kêmasiyê we nede. Gelek spasiyê we dikim. Saeta we xweş. Te razî be. Temaşvanê me em li gundê Ehmedê Hisûn in. Wek Kobanê dibêje dimsê firinga. Yanî hinek dibêje ava bacana, hinek dibêje dimsê berandora. Ji ber ku her herêmek tiştekî jê re dibêje. Niha dema wê ye. Merhaba ji we re. Ehla wesel. Çawan baş ne? Sağ ol. Navê we bixêr? Sebîhe. Navê te? Wetfê. Ser çavê min. Ev mala te ye ne? Erê mala min. Eh, baş. Niha dema em bêjin dimsê firinga ye. Tu biçî ku der em hazir dikin ne? Erê. Çi heye wekî din? A dimsê firingo em bîna ku firingê xwe tînin tên em dişûn a em hûr dikin dikine sîtilan rokê didiya li ber wê dîlînin pêra em li xedadê dixînin. Ev behcan ê we ne firingê we ne? Firingê me ne ê bîstanê me ne. Yani behcanê sor ê we ne? Erê yê me ne. A em li xedadê dixînin a derdixîne ser xêne a ferada iş dikin a yan dizanî mûnî zivistanê. Yani dema me re li gund bê her tiştek bi destê me re ye. Niha dimsî sûta jî ne çêkir? Erê dimsî sûta hîn wext e. Wext e. Hîn wext e. Hîn ji ber bîsrîdîn, mehakedîn. Hîna cewî germ e. Erê. Niha yê firingo ne. Salê çi qas wîn çê dikin dimsî Walla. Ê firingo ê me kulfetê me ne. Mo em di bîdona xwe dikin. Wey zeytê di bîdona xwe dikin. Eva tenê ji bo du kes e. Erê. Di di derdikevin. Niha mesela em bêjin 10 kes. 10 kes min çi qas çê dikin? 10 kes bin o sê bîdon bes. Yani golun. Erê golunî zeytê em bîn va bîdonî zeytê. Erê. Eywa. Erê. Erê. Sisiya dike bes. Sisiya jî em îsota dikinî. Erê. Pir re jî. Nam dixin kujen xwarinê bêtir. O dolman. Erê. Dolma zêde dikinî kem bîn. Zêde dolma. Erê dolma. Dolman em bîn. Makarun. Makarun çîgan. Erê. Çîkî goşt. Çîgan erê. Çîkî goşt jî. Çîkî goşt e çîkî din jî. Erê êdîn jî wî goşt jî. Êdîn çi ye? Êdî em divê re dibîn çigî sarî çi zama vê re dibîn çigî sarî. Çigî sarî. Sarî. Çawa çê dibe ewa? Ew jî simût e. Erê. Û dimsê xwe îsota lê dixînî, dimsê firinga lê dixînî. Erê. Xiradê xwe, pîvazê xwe gî dikêkî, mis didî. Ew jî binî fir ew ê goşt e. Erê. Bes ema goşt tê tene. Eyo bes ew ê goşt tê tene. Yani tenê goşt tê tene. Erê ew ê jî xweş e. Yani dema dibêjin çigî goşt. Erê ew jî xweş e em dikin xweş. Gerek lazim e tu çixara zêdê dînekê ne xweş be guhinkî tûj e. Zeytê eslî em dikin îkî, zeytê eslî xweş dike. Zeytê eslî. Lê zeytê eslî em dikin ser pî mis didin. Zeytê eslî mis didin. Ama mîvanekî herî ba tê ba jêr wê xwarina çê dikin. Erê yanî ê hez kirî em çê dikin, ê hez nekirî yanî hesab. Na mesela em bêjin xwarina herî giran ji mîvanekî re çi çi çê dike? Mîvanekî giran a becalî çê dikin, a mesela ferwîca tînin, a Becalî jî erî erî becalî erî a tu zanî gêrmî ne, zelete ne, a tiştê wan. Eya tiştê wan î. Tewî em bên tewî patat em çê dikin. A wan î. Zeletî mas mêst e. Em ba te jî hûn çî hev dine? Em cîranê hev in, merî hev in. Erê. Baş e. Te jî çê kirî? Erê. Te çi qas çê kirî? Me pir çê kir. Me dûrî şeş heft bîdona çê kir. Em 11 şexs in. Maşallah. Erê şeş heft bidêra me çêkir. Û hîna em çê dikine. Çend zarok ne? Hey zarî û elmo erê hey zarî û em hêwî ne dijirin û mêrik. Em yonze ne. Ew ne baş bû. Xwedê we gişta bi hev re bêre. Zarî tire ne. Xwedê we bêre. Niha piştî na ev ê jin dimsê firinga wî çêdike. Du rewne çi çêke? Dimsê îsûta. Îsûta. Erê. Ew di kijan mehê de ye? Ew mehê niha şiva. He. Mehê niha dest pê dikin. Na îsûtê qil heydê naskirîne li vir ne? Li Kobanê tu bêje Hejînî. Erê qil heydê. Erê. Gundê ji ber ku li gundekî heye li mêjin Li başûrê bajarê Kobanê dikeve Qerheydê. Rastî jî îsûtê wê gundî gelekî navdar ne. Tu diçû ku derê dibêje ev îsûtê Qerheydê ne. Ji ber ku 2014 ez çûm wê gundî min jî bername lê çêke, eyna min jî ser îsûta çêke. Li bava îsût jî hene min dibê. Erê lê bîstan em gî çê dikin bamî xwe, miloxî, fireng gî cem xwe. Em diçîrin û iş dikin. Min tişkî nakirin ji bajêre? Na. Em bi hacetê cîkî ne dinabin. Na. Her tiştî bi destê me. Em destê xwe diçînin, derman dikin, radikin, işk dikin û dikine bidûra. Ê baş e. Baş e. Ana wî ne çi bikin vay? Niha em kê li xedadê xînin. Niha destpêkî we xistine vir. Erê, me va bû diriya ber rûyê me hiştiye. Me hûr kir, ber rûyê me hişt. Em li xedadê dixînin, niha li sizegê dixînin. Erê. Radikine ser xîne. Ba'dî sê çar yo em li êlek dixînin sebî gemor, ecaş, tiştek. Tarî jî em namîsî dikine ser heya eşk bibe. Çend roja? Dûrî şeş heft roja em deyînin. Şeş heft roja ser xanî xa niha dinya ji germ e. Kalmê tu çawa bikî kalmê? Kalmê. Na ev we qedandî. Xedadê xistiye. Berî berî em ê ji xesaret çi hebû we çi dike? Berê bi destan. Destan bû. Erê. Berê xedadê. Zehmet bû. Ne? Berê tune bû. Tune bû. Yani berê bi destan bû Erê. Me mis dida erê. Erê. Ana ev xasara çêbûne? Erê xedade dixînin. Em li sizegê dixînin. Erê. Na av derê binê? Erê. Erê. Û ev ênarê binê ne çi bike? Vayê jûr. Vayê jûr em diguvişin, didine tîrş. Didine tîrş. Erê. Çêlek. Wê didin xwarina çêlek. Erê. Baş e. Niha wî nan bi destê xwe çêdikin, delîl gundan da tenûr hebûn berê. Erê em nanî nanê selê çêdikin. Erê nanî sîlê. Nanê sîlê. Erê. Hûn hîna çêdikin? Walla na firne hene çê nakin. Em na nakin. Nakin ne? Nakin tamam şitonî firne hene ew hene. Ên berê me dikir lê. Tu gudin nanê Helebê. Ne? Lê me dikirin berê nanê tîrê. Mîvan ji Kobanî tên, ji bajara tên, dibî mesela nanê tîrê em hez dikin, em ji wan re dikin. Ama zarokê we nanê din dixwin. Erê, erê. Wextî dixwazin em ji wan re dikin. Erê. Î kulfet bê ew bê dikin. Yani dema niha em bêjin dora kê bê ew yani alîkarî hev dikin. Erê. Tê ba hev de. Erê. Bev alîkar ne. Erê yardım dikin bi hev re. Bacana yardım dikin, kundira, dimsê firinga, dims bes dimsê sûta nakin bi hev re. Tûj. Tûj. Xwedê tûjê nedê. De baş e mala we va be gelek spasî we dikin. Derse we sax be. Sax. Temaşvanên me em li gundine lê ber hêvarê derê lê gelek kes hetin em bêjin vir bîstan çande me xwest em silavekê bidin wan jî. Merheba xalo. Ehla we sehla ser çava hûn bi xêr hatin. Bi Kobanî dibên tu şitûnî ne? Erê erê em dibên ser çav lê ehla we sehlen. Bi Kurmancî dibên çi çawa ye? Tu çawa yî? Her luga kê Qamişlî şiklek, Efrîn şiklek, ê me şiklek. Ê Efrîn çi dibêjin? Wala her kes yani em nizam lügatî wana pir ew nakim. Me Kobanê zan. Te Kobanê te re xalo. Erê lê. Xalo ji Kobanê Kobanê. Erê erê. Çi dibêjin Kobanê? Ehla we sehla ser çava te hatî. Tu ştonî? Erê lê merheba ştonî halê te ştonî. Çawa ye? Çawa ye? Ya Qamiş te dibê te çawa ye? Ê Kobanê ne Efrîn wala nizam ez Efrîn na. Tu çûyî. Ştonî kaka. Ew jî ne. Elhamdulillah xwe xêr watan. Alo ya Ahmed Ali gundê Ahmed Heso. Bistanê te? Bistanê min erê. Baş e. Merhaba ka deqa ez werim ca. Merhaba ji te re jî. Ehla ve sehla. Navê te bi xêr? Wehîde. Wehîde. Ah. Min çi hevdine? Em kul wefatê hevdine. Ah. Hevjînê hevde. Erê. Te dî çiqas bi eşqa no ber te tê. Erê le. Çiqas ana dema dibêjê? Erê le. Elayî dikenê û tê. Ê ehla ve sehlen ehla ve sehlen. Ehla ve sehla. Çend sal e wî zewicîne? Teqrîben gişte çal bû. Erê çal. Çal bû. Erê. Xwedê we jabra bêrê. Xwedê min cibnê. He. Cibnê. Erê lê ez cib. Ba me bere guhêr hebûm vê macalê ji ter dikim. Bavê min xwişka xwe xwe re guhêrî. Xwişka xwe re. Xwişka xwe dêwa vê re guhêrî. Guhêrî îdo min û kurê meta xwe me jî hevdira guhêrî. Te xwişka xwe da wana? Ey wana jî xwişka xwe da me va ew cibnê. Yani ew ji hev razî ne? Erê lê elhamdulillah. Elhamdulillah. Baş zarokê we çend ne? Wala neh kurek bûn û sê qîzik bûn êm. Maşallah Xwedê bê. Ayekî min şehîd ket. Ayekî min nayê îsîrê girtê. Ayekî Da inşallah veger mala. Erê. İnşallah veger inşallah veger. Ew keçikê wan e? Ya keçika min e ew jî bû kulfeta veyanê ya kurkê min e. Ê cilê kesk. Ka wer behcan bê firing. Erê firing. Ka behcanê me kanî ne? He? Firing. Wallah zanê her her cîkê dibêje firing çi ye bêje wala nizanin. Min zimanê Kurdî çi qas dewlemend e. Navê te bixêr? Lemya. Navê te? Kewser. Kewser. Ka firingê we kanî ne? Hevînê nebûne. Hîn nebûne. He? Hîn nebûne valla. Lê we bir we biref kirin ji ber vê. Erê ber ber beref kir me kir em bû ser sala de dîde dişuxulne. Em bû salek dîde dişuxulne. Salek? Ha dema em bêjin ava firinga wî çê dike? Av çi mi çi? Firing. Demsa firinga. Erê demsî firinga dike. Wî di vir dibin. Ji bo tirşika wî dike. Erê. Ne? Erê lê tirşikan dimis em jê dikin lê çi tu. Lê em danzî mehê xwedê em tê dişxilin xezîrê xwe re em pî xwe îş dikin. Ne? Erê ne vo bîsane em xwe pî îş dikin. Erê wallah. Lê Na her vî bîsane em pê îş dibin. Ne vo bîsane me temam ki ji me re şikir were ye. Ji me re derve jî nê temam. Erê. Lê Lê me re bi xwe dema keda me re hevê di gundê me re Erê lê. Tama devê me re jî xweş e. Erê lê. Lê çi tu erê. Na her tiştî me re kar bikê û û dema me re dana ev bi destê xwe we çandî. Erê bi destê xwe me ço em tê te'ibiyan şûrek hêz bîsan bitehevekê bilevê. Ne. Lê. Dibên destê re Erê. ser zikê ped. Erê. Ne. Erê lê. Heta kefa dest Hevê. reş nebe, Erê. tama dev xweş nabe. Xweş nabe wergonî erê lê. Ev gotin- Pê de em tê de dişxulin xezîrê xwe re çi zaman pê yanî him dixwin em him tê de te'ibine him pê xwe îş dikine. Ev ev firingê din behcanê reş ne? Bo jî behcan in. Ê din behcanê reş. Vî hon behcan e, bo firing in, vî hon îsot e. Ha îsot we wir çandî. Kes werin cem te car di. Heh. Rahat. Îsot ne bina? Îsal hûn xêr hatin wir da heta ver. Îsal ameten germ çêbû. Erê. Yani av jî kêm bû. Bes elhamdulillah avê me mitwefir e. Taqê em dişixulin yani saet heşta heta saet pênc. Na ava we kêm e vir gundî. Ê me tenê hê. Ê te tene? Ê me tenê elhamdulillah. Sê bîre me hene her sê bîre me. İnşallah ê min sê bîre me hene her sê bîre min qut nakin elhamdulillah. Bîrê min gundan e mal e. Berê de yani ala tûl yani. Na ji ber ku gundê we digot ava me kêm e. Ê gund avê xwe tune. Her malekê deh bîre xwe hene. Boş av tê tune. Bes ê min û pîre û zarê avê me heye. Her yek du înç yani teqrîben çar înç û yek ji me îsal kolan de ew jî înçekî xwe pênc înç avê. Ser taqê dişixulin. De îsal germ pir hat. Behcan me her sal salî çûnî behcan kîloyî behcana 18 hezarî difrot. Hî sal ve germê tesîre va behcanê reş kir herete pir bû ne ku avî ne kafê ye. Min 20 û didê donza kere kîsa. Heta kîs çitonî hingara çê dikin kîsa diçînin pêr em rast dikin neqil dikin. Ha an ku me wextê neqil kir tema emrê wî mezin bû na kete heşt meha. Millet ê dinê dibê çira hûnî eşk bê eşk nebê. Îsal germa çi bû? Û germ çê bû. Û baran jî tune bû em dê bû. Va na wextê xwe na her kesek emrê xwe. Mesela xiyar em bê çer ro. Mesela firing heftê ro. Behcan heftê ro. De va na va cedid bibe me ê niha de êdî va cedid bibe ne va êdî çê bibe. Elhamdulillah yani îsan hem tê xesar nekir xwarinê me em heşt îsan tê dişixulne. Zarê bûkê min tê dane qîzê bûkê min tê dane gîz tê dişixulne. Pîr jî dişixule, pîrê we radiket be darê. Welhamdulillah zarê me derva jî tune ne. Em vir de Pîr nebû tu dê mezin bûye. Ne ne pîr deh sala min çûktir e. Deh sala. Le. Zane de çi kerê deh sala. De baş mala wa babê. Ehla ve sehla hûne babûne serçav ême re hûn hat. Wek Mihemed Arif Cizrawî dibêje Here were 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 li Helîmê. Temaşvanê me em hatin cem yadê navê dayikê Helîm e. Navê te jî pir xweş e. Mihemed Arif Cizrawî stranekê li ser Helîmê dibêje. Te guhdar kiriye? Erê. He? Guhdarî kiriye erê. Te guhdarî kiriye ne? Yadê tu çawa sihet çawa baş e? Elhamdulillah. Baş e. Elhamdulillah baş e. Ê Xwedê baş. Elhamdulillah. Zarokê te çend ne? Walla zarokê min heft kurik bûn û şeş qîzik bûn. He. Xwedê bêre gişta. Xwedê bêre te re. Oda te kevin jî hebû, oda mîvana jî hebû. Erê. Ne? Erê. Odê mîvana hebû. Pê de te ji peyana mîvan hebû. Erê. Erê. Ew ode niha Ba te tu tê. Ah wî hon wî hon. Erê. Erê. Çima em dibêjin temaşevanê me belkî ji ber em dibêjin oda mîvana a vê gundî a dayikê bû. Kî mîvan bihata jî xwarina wan, vexwardina wan, her tiştê wan dayikê hazir dikir. Lê em dixwazin tişkî din jî tu bi xwe tuxturê jî. Erê, erê, tuxtur erê. Tuxtur. Min re behsa tuxturiyê xwe bike. Elhamdulillah tuxturî dikim elhamdulillah. Erê. Tu çend sal e tuxturiyê dikî? Walla 45 sal ne tuxturî dikim. 45 sal? Erê. Tu niha çend salî ye? Walla umrê min 80 sal ne. 85. İnşallah temenekî dirêj be. 85 sal ne umrê. Temenekî dirêj be. Ê ew tuxturiya te jê re bin çi? O tuxturî jinan im. Ê jinan? Erê. Ê em bêjin yani çi nexweşî te rehet dikê? Wala ez zarê xwe çênabin têne bo min çêdikin. Çêdibê zarê. Yani kes heye tên jin zarokê xwe wan çênabin tê ba te. Erê. Em bêjin dema ne dizewicin lê temel mezin Wala pênc şeş tane dibin zarê nayînin têne cem min zarê çêdikin. Her kî hatî ba te Erê. Xwedê zarok daye. Erê elhamdulillah. Qasa baş e. Elhamdulillah. Xwedê zarokê wan Elhamdulillah. Jê re bêle û ê tine jî Erê Xwedê bide wan. Erê bi wan dê elhamdulillah elhamdulillah. Yani tenê gundê we tê lê gundê din jî tê. Walla ji bajara ji Iraqê tên ji her derê tên ji dûr tên. Ji dûr tên. Erê. Niha te temaşe dikî her kes te nas dike. Elhamdulillah. Erê elhamdulillah gî min nas. Ji te hez dike. Erê. Em jî ji te hez dikin. Allah Xwedê ji we hez bike. Sax be. Erê. Navê te dermanê xwe dema te çê dike navê dermanê te çi ye? Wele nêvê xwe ez bîm mit û mûl tûb dikim, dikelînim. Ew li ku derê dibe? Li kaşan, li deran, li kurbê dibe. Erê tûb dikim, dikelînim, ji nû re çê dikim. Ew di biharê de çê dibe? Biharê, erê. Biharê darim tûb dikim. Tenê biharê? Erê. Biharê. Ana ba te ew heye? Na ma min tû mûl heye, biharê heye. Na wele nemo. Yani na me jî jinek a di vê demê de were ba te tu çi dikî? No tenê bo vê wextê nê bone. Germê de nê bone. Nê nebûn. Yani gerek e di biharê de were ba. Biharê payîzê. Payîzê jî. Erê payîzê û biharê têne cem. Tu wê dermanî çi dikî? Dikelînî? Erê dikelînim. Erê? Erê min tumûl dikelînim û dibime dikê derman. Dem hêvî dikim Xwedê kesî mehrûm neke. Erê. Her kesî Xwedê zarok e. Welhamdulillah li dor me gî elhamdulillah çêdibin. Yani heya niha çi qas xelk hatî ba te? Pir. Yani 50 kes Ne ne êjmirtin. Gelek ne. Ne êjmirtin erê. Piştî zarokê wan çêdibin. Erê. Dîsa tê ba te. Erê. Raja dikin. Tê ba te. Erê. Kêfxweş bûne. Kêfxweş bûne. Erê. Erê elhamdulillah. Ev te çi çik ev deq e? Erê. Berê berê ez çûk bûm me kutand. He. Em çûk bûn me kutand ne niha. Ev dayika te çê kir? Ne walla jin keke wanî çê dikir me diçû bo wê dikutand. Ku derê bû ev jinik? Jineke ji Erebûstê bû. Ereb bû? Ereb bû. Erê. Berê Kurda we dikir yanê? Ji mêj. Ev Ereba çê dikir? No Ereba çê dikir ev Ereb bû jinik. Ji ber ku çima dibêje temaşevanê me piraniya jinê bi temen mezin li Rojavayê Kurdistanê heta li Bakurê Kurdistanê jî em dibînin em bêjin neqiş dikin yanî em bêjin ser rûyê xwe neqiş dikin. Berê ew jî çandek bû yanî berê piraniya em bêjin a çanda Ereba yanî lema Kurda jî jê birî yanî. Berê Kurmanca jî wanî dikutand. Berê Kurda jî we dikir? Erê. Ji ber ku niha nifşê niha kesik we No no nakin. Nakin. No nakin no. He. No nakin. Ev cirê te li xwe kirin jî kobanî ne ne? Erê. He? Erê. Ev ê serê te bi jêr bin çi? Bên kutanî me lest em girê didin. He. Awanî. Na tenê em bêjin ê jinên mezin cîrê te de nifşê te de van xwe dikin. Erê. He nan kesê nan li xwe nakin. No li xwe dikin no. Bes tenê daweta de hena de li xwe dikin. Erê. Erê. Tim wanî li xwe nakin. Xwe nakin. Erê. Ev jî nemazliq min dibê çi? Nemazliqî em dibîn. Nemazliqî. Te çêkirî? Nemazliqî erê wanî çêdikir. Ber çirê jî me çêdikir. Ber çirê? Erê. Yani elektrîk tune bû? Erê bere kehrebe tune bû. Çira ber çirê me çêdikir. Me dadanî ser teneke û me çêdikir. Niha vê jî di çend roja te qedanî te xilas kirî? Wele hesab tinê mehek wanî bi tê qudin. Ma ne va tenê di cê qut dikin û çê dikin. Niha bêjin te yanî di biharê çê dikir, zivistan bû, li havîn bû te çê dikir? Her wextê em dikin. Her wextê te Her wextê erê em me çê dikin. Heyna te çend çê kirine? Ma hesab çi ye? Pir. Erê pir. Aniha li ku derê ne? Bigî min bela kir, sebê bi xêrê xwe min bela kir û ji milet re ew dikir û kir kire camiyan. Ka vê bigir, min bi dest te da bê. Binê temaşevan me çi xweş çêkirî dayikê. Yanî bi bi roja mayî hêvar elektrîk tune. Ber çira. Ber çirê çêdikire. Yanî çiqasa kar jî dikir zarok Maşallah gelek zarokê wê jî hene. Yani zarokê xwe jî xwedî dikir. Nanê mal jî çêdikir. Mîvan jî dihatin. Lê dawî de jî diçû karê xwe dikir. Te nemazliq çêdikir. Em boşt bûn me dikir. Berê dema Pir bi şev me çêdikir. Bi şev êvarê. Berçirê. Berê her keçikê gerek ji xwe re çêkiriba. Ne? Yani her berê keçike ji xwe re çêdikir. Erê erê. Gî çêdikin bi xwe. Gî çêdikin. Erê. Ev jî berîf ê te te bi xwe çêkirine? Va bi elgiyan ne va de makîne çêdikir. Ber makîne ne dirûn. Berê bi destan jî çêdikir. Erê bi zarê bi destan bi destan jî çêdikir. Erê. Tu kê bû mesela em bêjin jinê berê hevalê te kî bûn gund? Wele hevalê me pir bûn. Cîranê min û hevalê min e pir. Kî bûn? Navê wan çi bûn? Ez kê çi bêjim? A nêv hêviya min e li vir nêvê xwe xec e. A di jinê tê min ya mir ya nêvê xwe yazê mir. Rehma Xwedê lê be. Rehma li Xwedê li mirî te be. Ê deng kî bûn? Ê hewa em gundê me va ye. Ê me î berê ez dijin î berê ne erê. Jin î berê. Wa av jî ji ku dibir? Wela av ji bîrowan me bi dewla dikişand, me dewl dikire nêvê xwe me dikişand. Me sibe de radibûn me nan dikir, me dew dikiland. Em diçûn nanê paliya me dikir. Em diçûn me pala bi wan re dikir. Em dihat me bîne gotî şorbe dikir esir. Cila bi desta me dişişt. Û niha jinî niha kêf dikine û bînê gotî wa vid hindir dê nan ji wan re tê patin ew tê patin û dibî em e nistaxin pê de nistaxin telefon dest wan de û pê de nistaxin û jinî berê nebînî jinî niha ne. Berê jî jina nedixwe niha jî em ê jinê kurd Pêş ketine, bûne tuxtir, bûne hendezyar, bûne mamoste, xwendine jî. Yani her demekê de jî em bêjin zemanekî, padişahekî xwe ne dibêjin. Berê jinê berê xwendin nedikire, kar dikire me. Erê ta kar dikire. Ne? Erê. Ana bi taybet vê şoreşê de em bi navê şoreşê bi navê şoreşa jinê. Jinê. Ne? û peya dişixulin û jin kêf dikine wele di sî de rûniştine û peya jî ber rûyê wê dişixulê. De baş ya dem gelek spasiyê te dikin. Saeta te xweş. Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen. Tillî tillî tamaşe, nan û dimis pir xweş e. Çûme mala Elî Paşa, Elî Paşa çîn dikim, dor destmala pîn dikim, têla hespê pîn dikim, him û gim û dew nabe, têlek helî ven nabe, heta çiya ji xew rabe, mirîşk mirîşka kobanî, nigek rakir yek danî, zike eyş û kurik e, navê kurik misik e. Mirîşka mirîşka kobanî, lengek rekir yek danî, zikê eyş û kurik e, navê kurik misik e. Navê ji ber ku dema tu dibêjî Kobanê ji Mistefa re dibên Misik, ji Mihemed re dibên Hemê. Ne? Her kes dibêje yani ya naskirî ye. Temaşevanê me dê di dawê de jî em hatin keşkên xweşik û gotin em ê strana bêjin. Niha em ê sohbeta xweş bo re jî bikin. Ka destpêkê navê we çi ye? Navê min Wetfê Heso ye. Navê te? Heyfa Smaîl. Navê te? Emîra Smaîl. Yazê Heso. Niha we her têke wek hevdu xwe kirî? Ê. Hûn xwişkê hev ne? Na. Hevalê hev ne? Erê. He. Ka navê we ji pirse navê te? Zehra Cema Zehra Heso. Zehra navê te? Yaz Heso. İlham Heso. Hala Smaîl. He. Giştê Heso ne? Giştê ji gundê hev ne? Hûn dixwînin? Erê. Erê. He? Hûn ku derê dixwînin? Derbazinê. Di çi gundê Derbazinê? He. Cîranê hev ne jî? Ne? Niha refa çenda dixwîne? Refa hefta. Tu hefta tu? Heşta. Tu? Pênca. Hefta. Tu? Pênca. Şeşa. Sisiya. Pênca. Pênca. Niha di sohbeta we de tenê keçikî ne, ka lawik tune ne? He? Na. Ew jî bare stran nabêjin? Na. He? Na. Em were dikî ser we çi meraq kirin wek hev dil xwe kin? He? Kê ji were dirût? Jinapê min. He? Jinapê min. Ew terzî ye? Erê. Di gund de ye? Erê. Navê xwe çi ye? Gulê. Gulê. Niha min dem cem wê jî didirî. Tu her kesê didûyî? Erê. Ê baş e. Ka li ku derê mala xwe li ku ye? Yan kê? He. Di mala dişixulê kar dikê terzî. Ê baş e. Wekî din demê xwe çawa derbas dikin gund? Wextê xwe çawa derbas dike? Bi xwendinê, bi lîskê. Hûn çi dilîzin? Lîstikê we çi ne? Lîstikê we çi ne? He? Fûle caram topê dilîzin. Ha ve. Çi ye wa? Fûle. Ew çi ye? Kej mera? Fûlekî jî davêjne hevde. He? Fûlekî davêjne hevde. He. Ê baş e. Ka wî ne stran ji me re bêje? He? Çi? Wî jî dilîzin? Erê. Lîskê we çi ne? Lîskê me topê ye, ew fûlê ye. Erê. Na piraniyê xort dilîzin. Keçik? Lîstikê keçika hene. Ê em ew ê dilîzin. Verşatinê dilîzin. Verşartin. Çavê xwe digirin. Ne? Min çawa dikin pîp. Min dibin çi? Pîp. Pîp. Awaz. Ne? Pîp îvan. Ne? Û ve dixwe ve dişêrin û car tê cihê xwe. Ew ji me digerê. He. Navên herû dilîzin? Erê. Herû. Erê. Lîstikê we xweş e di gund de. Erê. A min baxçe jî vir heye gundê we xweş e. Erê. Baş e. Wî jî derbasê dixwînin? Na, Hesemela. Erê. Hesemela. Ha, wî jî li gundekî din dixwînin. Erê. Her yek li gundekî dixwînin. Baş e. Ka wî çi ji me re stranê dibêjin? Wî çi bêjin? Ha, ka bila bero bê. Ez ji xatirê ji temaşevanan bixwazim. Temaşevanên me yê ezîz, em dibêjin bi xatirê we li vir. Em digihîn dawiya bernama Welat. Hîro jî em bi hev re li gundê Ehmed Hiso bûn. Li benda me bin ka heya hefteyekî din em ê li gundekî din bin. Wîn û vê keçkinê xweşik bi stranek din ê ji me re bêje. Dê kerem bike. Gula masya pir xweş e, rinda min ber dimeşe, bay tislê min nexweş e, heyde layla ruhayê, heyde layla ruhayê, hey ber dil û ruhayê, destê xwe bi destê min de, Em ê ji herin vê nayê. Dotma ma bînin lê lê dotma min şêrînin way way salê carekin lê lê mala bavê bînin way way di nav keça kurda ye bê we sebra min naye ax zeman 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 zemanê qedrê te dan. Gula masya pir xweş e, rinda min li ber dimeşe, bay dislê min nexweş e, heyde layla ruhayê, heyde layla ruhayê, hey ber dil û ruhayê, destê xwe bi destê min de, em ê ji herin vê nayê, dotma ma bînin lê lê dotma min şêrînin way way salê carekê lê lê mala bavê min bînin way way di nav keça kurda ye bê we sebra min naye ax zeman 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 zemanê qedrê te zemanê qedrê giran. Gelek spas xatirê we.